Vê şirê xwe kişandinin. Ciwanên vê demê ez dibêm ew ê tiştên baş pêk bînin. Lê ez bawer dikim do Firat Cewê tiştekî nivîsandibû bala min kişand. Mesela gelek kes jiyana xwe di vî warî de bi rastî jiyanî 30 sal, 25 sal, 20 sal yanî li ser em bêjin romanê, edebiyatê Ev kesên ku em bêjin nû nû kurdî hîn dibin, bi awayekî din jî li hemberî wan disekine. Yanî dibêje çima divê te ev hevok nivîsandiye ya jî çima te wiha kiriye. Ev jî ez dibêm ew ê tiştekî ew yanî ew du reaksiyon ew ê li hev kevin û belkî tiştekî baş jî derkeve holê ez nizanim. Lê niha tiştên bi vî rengî jî heye. Kêmasiya me jî em siyasetê û wêjeyê edebiyatê jî carna tevlihev dikin. Yanî merivê em bêjin di wêje de di karê xwe de serkeftî ye jî em li gor siyaseta xwe ya jî nêzîkî me ye dûrî me ye em parî jî wisa lê dinêrin û karê wan keda wan bi rastî hunda jî dikin. Ew kêmasîkî me yî wisa jî heye. Yanî mînakê wî jî pir in ez naxwazim bidim lê kêmasîka me ya wa heye. Mesela ez karim mînakekî di vî warî de bidim bibêjim. Em bêjin beriya vê 5 sal berê tiştê ku min dinîsand piranî siyasî bûn. Bi carekî ve min cilê siyasetê ya jî cilê siyasîbûnê min danî. Niha tenê mesela ji min re cana dinivîsînin hevalên min ên berê dibê Yildiz çima tu tenê qala evînê dike ya jî qala mirinê. Ez dibêm çima? Ya qala hinekî qala siyasetê bike, qala tiştê din bike. Na, tercîha min ev e. Ez dixwazim bi vî şeklî binivîsim. Na, dema tu ji vê tiştê dûr dikeve, tu bi awayekî din tê dîtin. Mesela mînakekî ez bêjim Nazim Hîkmet, ez ê mînaka Nazim bidim. Di gelek waran de hinekî Di civakê de neheqî lê hatiye kirin. Ji ber ku dibêjin komûnîst e û helwesta komûnîzmê yanî ya jî bi hestên komûnîstbûyînê nivîsandiye. Di vî warî de di gelek ciyan de neheqî li helbesta wî jî hatiye kirin. Mesela rexnegirek dibêje ew tenê di wexta xwe de dikare were xwendin. Piştî em bêjin ew çerçoweya siyasî xilas dibe, helbesta wî jî xilas dibe. Îcar divê kurd wê çaxê divê Ka du car ya jî sê cara bifikire. Gelo ez îro ez helbesta çiya binivîsînim wê tenê vê wextê were xwendin an wê sed sal şûnde jî were xwendin. Ya divê em hîn haya me ji vî tiştê tune ye. Ya jî em ê edebiyatê em ê sînorên edebiyatê rakin na em ê tenê edebiyata xwe tenê em ê çerçeweyekî teng de em ê bigirin em ê tenê qala xwe bikin mirina xwe bikin. Ê gelo em tenê qala zilm û mirina Mirina xwe û êşên xwe em dema bikin wê çaxê navê helbestvaniyê tenê wê man jî nabimîne an em bêjin li cihekî dinê jî dema mirinek, zilm û kuştin hebe û tu karibi behsa wan jî bike wê çax sînorê te wê çiqa fire be. Ya jî wê çaxê ew kesê ku li hemberî te ye bêje çima tu tenê ya jî tu qala filan cihî dike, çima tu tenê qala vir nake. Ya mes 2000, 2006 Li li Îskanê re çalakiyek çêbû. Zarokek şeş salî di di wê çalakiyê de hat kuştin. Min tenê dîmen televîzyonê de min dît. Pexşanek bi navê Xeyîdî min nivîsand. 2008 li li Hannoverê li Almanya min ew pexşan xwend. Wergera wê ya Almanî jî hebû. Ê ku hatibûn gudariya bernameyê, piranî ew kesên ku em bêjin akademîsyen bûn, prof bûn, wezaret yanî kesên em bêjin bürokrasî an jî dîplomasiyê wan ewan wan giregirê wan hatibûn. Ez qala zarokekî dikim. Zarokek hatiye kuştin û di dîmena ku televîzyon de ji ber ku polîs her derê girtiye zarok nikarin bigihînin nexweşxaneyê. Û di destê mêrekî de ji xwe û nan perçeyekî nanê hişk ji desta de ye. Dema min ev xwend, min dît ê ew kesên ku li pêşî hemû digirîn. Min got çima yan çi bû? Ya divê hayên me ji trajediyekî bi vî rengî tune bû. Ev ev paşana ku tu dixwîn te niha xwend rast erê yan yanî ev ne tenê ya divê min ji wan re got ev tişteke hîn belkî pir biçûk be jî yanî. Yanî ez karim qala tiştên din jî bikim ne ku bi helbestê û pexşanê. Lê piştre gelek nîqaş çêbûn li ser wê pexşanê. Ji ber ku ji wan re tiştek pir ecêb hat. Tiştê ku dixwazim bêjim yanî tiştê ku tu dinivîsînî tu yê bi çawa yanî bi kîjan sînorê tu yê binivîsînî?